Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê grûpên çekdar bêhtir ji 15 sivîlan revandin. Rêxistina Mafên Mirovan li Efrînê ragihand ku grûpên çekdar bi dehan ji welatiyên Kurd ku di nav wan de bi temen jî hene li her yek ji gundên Birc Ebdalo, Basûta, Basûfan û Dargêr û taxa Eşrefiyê li navenda bajarê Efrînê revandin bi tometên dûr ji rastiyê da ku fidye li beramberî serbestberdana wan wergirin. Rêxistina navborî amaje bi wê yekê jî kir ku welatiyên ji gundên Dargêr hatîn revandin rastî lêdan û êşkenceyê jî hatin û berev zindana Marata ya navendî hatine birin. Welatiyê bi temen yê ji taxa Eşrefiyê li Efrînê berî çend mehan hatiye revandin ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Li gorî rêxistinê ku hejmarek ji wan serbest hatine berdan lê hîn jî çarenivîsa gelek ji wan nehatiye diyarkirin.